Ev ya devera Zêbarya ye. Zêbarî hem wisa jî yê hem jî du tay girêden yanî du cemedanî. Ev ya devera Herkî Surîçya ye. Ev ya devera Nêrwe ya û Berwerî Bala ye. Ev ya kesêt olî bû mala û însanêt olî wisa girêd da. Ev ya devera Zêdka ye û wê menteqê ye. Belê. Ev ya devera bi Edrê ye birayê me Êzdî û hem ca hedefeka din jî ji vê hebû ege însanekê xwîndariyek yan jî hedefek hebû derska xwe bilekis dikir heta ew hedef cih nehatbû derska xwe çê nedikir ev. Ev bileks e hûn dibînin berovajî ye. Ev berovajî ye bileks ye. Ev ya devera Şerefa ye. Ev ya devera Mizûriya ye. Mizûrî. Ev ya devera Berwerî Bala ye. Ev ya devera Barzaniya ye Êkta. Ev jî her birayê me Êzdî girê da. Ev ya devera Nêrwe ya Sor e. Ev ya devera Nêrwe ya Berwarî Bala û Rêkaniya ye. Ev ya devera Barzaniya ye. Ev ya Axawatê te Rêkaniya û Remzê Rêkaniya ye. Ev ya Barzaniya ye. Ev deverê deştê bi giştî. Yanî her li Koçera bigire, li Silêvaneya bigire tu ders dikir. Jîrkî jî weke jîrkî jî li ber. Teqrîben ev şemê her 12 babket Koçera jî hosa girê der. Ev jî ya Barzanî ye. Ca Barzanî du taraf bûn. Her yekê nav xwe ye. Ev ya deverê dikevine re xudurê terkiyatiyê wê manteqê ne. Ev jî heya devera berê Garê ye. Berê Garê qedîm ev herdû gîfket hêla. Ev jî hen devera Mizîrya ye. Mizîrî Bala jî dersûka we teqrîben wekî vê têtin. Ew jî Hoşeng e. Tu xelkê ku derê? Ez Hoşeng im. Ez hunermend Hoşeng Nêrweyî me. Pêşkêşkara Guhar TV. Gelek delal. Û gelek car min û te jî programek çêkir bû Gil Gulistan. Tê bîra min, tê bîra min. Mamostayê min î. Te her hebî. Hoşeng zor zor spas. Ev kum û kolozê kurmancî. Mamosta Konereş. Ev kum ev wek zincîra çiyayê. Ev kûpê çiya tim berf li ser e. Ji kulav çêdibe, ji liva deva a berxa û hiriya a deva çêdibe bîbesabet ki berfa ser serê çiyayê. Li dora çiyê newal û gelî û dol çêdibin ev lefa hanê wilo wek çiyayê wek newalayê li dorê û kûp jî berf li ser e. Berf ew spî ji ber wê yekê jî piranî spî ne. Wê rengî hatiye girêdan. Ber liva berfayê berxayê çêdibe divê jê be. Yanî kum û koloz sembolê kurdewariyê ye. Jî jan dost e. Muxtarê Tilkêfê Muxtarê Tilkêfê Mihemedê Elî ka bi kum û koloz bû çû Amûdê Yûsif Tahtûh dijî Kurda bû zulm li Kurda dikir. Derekar got ku yekî bi kum û kolozî dî wî ji min bî. Çû Mihemedê Elî ka hatî bi kum û kolozî li serê wî dayê û şûya Berzanî tê lîbasê Berzanî tijî ala Amûde merre tenê ma eşûfek bi Lefê Elî ala rast Belê Elî ka bav û kalî wî da serê xwe te nas kir ku ku dê ku sîdî ku mera tanê me be hecî û neçû Ewd û neçû Ewd. Gelek hev niha Hoşeng ji we re kum behsa van kuman kir. Her yek ê deverekê ye heta ê eşîretekê jî ne her eşîretek eşîreteke Kurdan rengekî kuman girê didin. Ev bêtir li Başûrê Kurdistanê û Bakur û li Rojava ev hene. Li cem me zêde kêm in. Ne? Li cem me li gundê me serê 70% kum û koloz in. Min bi çavê xwe dît. Kum û koloz in. Piştî wehda Sûrî û Misir ji hevdu qut bû, ev şofîniyê Ereba hatin, hin bi hin bûn Osman û Ereb. Li cem me rengekî girêdanê heye, ne ne zêde cuda ne. Dem van li vê derê reng cuda ne. Li gora deverê û li gora eşîretê tê guhertin.